Gelê misilmanan, Xwedê Teala hinek hediye şandine ji ummetê Muhammed re aleyhî selatu weselam pê gunê wan af bibe. Rûne melûm, rûne bi qedr û qîmet li pêş me ne çi ye meha Şe'banê gelê misilmanan. Şe'ban, Yeşi'u minul xeyr wel bereke, nêv xwe pê re, bi erebî divê Şe'ban, ey nûr jî derdikeve. Xêr û bereketekî pê re Pêxember aleyhî selatu weselam digot. Sehabiyan tê de çi dikir? Pêxember aleyhî selatu weselam tê de çi kar dikir? Çi emelê ku însanî şebabê tê de bike, em e qalê bikine înşaellah. Em binêrin Pêxemberê me aleyhî selatu weselam gelê misilmanan Xwedê Teala gunê wî gişkî af kiribû. Ti zafa mehê melûm ve rûyê melûm binê Şe'banê ji dest xwe bernada. Wextê ku yekî gunê wî gî af bibin ew bernadê ê bînê me gunehkar lazim em va rûyê melûm boş ser me ra derbas nebe gelê misilman. Dinya gişkî derbas dibe. Rû darine em bi riya nahisine. Xêr û bereket riyan de nemaye, ancax bereket di va royê melûm de maye ku em rociyake tê de bigirin, îbadetekê tê de bikin gelê misilmanan. Ummul Muminîn Aîşe radiyallahu enha dibê Pêxember aleyhî selatu weselam, Kana Resûl sallallahu aleyhî weselem yesûm hetta neqûl la yuftir. ويفطر حتى نقول لا يصوم فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان صلى الله عليه وسلم. أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها بلا بيخمبر عليه الصلاة والسلام. دبي مدي بيخمبر عليه الصلاة والسلام ما هي شعبان پردگره. Rojikî digirt û mehê Şe'banê pîtir digirt. Ji Pêxember aleyhî selatu weselam sehabiyan pirs kir, Ya Resûlallah! Di vê mehê Şe'banê qedr û qîmeteke pir didîkî sebî çi? Em bibîstin Pêxember aleyhî selatu weselam divê çi? Pêxember dibê aleyhî selatu weselam dê ew meha ehebbu şuhûrî îlallah, meha ku qedr û qîmet li cem Xwedê Teala ne. Usame bin Zeyd radiyallahu anhu qal, Usame bin Zeyd sehabî bû, got Pêxember aleyhî selatu weselam re got, Qultu ya Resûlallah, lem erake tesûmu şehren min şuhûr ma tesûmu ma tesûmu min Şe'ban. Got ya Resûlallah, mehan gişkî edinêm nêv mehan gişkî da mehê Şe'banê tu zêde rojê tê de digirî, zêde tê de îbadetê dikî. Sebî çi? Pêxember aleyhî selatu weselam got, Zalike şehrun yexfelun nasu anh beyne recebe ve ramadan ve huve şehrun turfe'u fihil a'malu ila rabbil alemîn fe uhibbu en yurfe'a amelî ve ena saim. Ya Allah! Dibê ew meheke mabênê mehê Receb û Rocê de, Şe'ban e. Meheke milet xefletê de. Îbadet bi wextê kîça bi qedr û qîmet dibe. Wextê milet digît xefletê de, dinyayê de ketî, ha haca axireta xwe tiney, ti jî tenê nêv wan de rocî yî. Wê çaxê ecir pir dibe. Ema ku gî bi rocî bin, normal e, adî ye. Yanî tu jî bi rojê digire hûn gî bi hev re yardimçî ne. Tu jî îmanê te qewîn dibe. Ema ku milet gî di xefletê de, kesî haca îbadetê tune, tu jî rojî û zikrê Xwedê Teala û Quranê dixwinî. Wê çaye ser nefsê îsîn çetin dibe, milet gî li pêş çavê îsîn dixwe ye, vedixwe ye, tu jî nefsê xwe qut kirî, sebî rizabûnê Xwedê Teala mehrûm kirî, tu bi rojî wê çaye ecir zêde dibe gelê misilmanan. Le'enno ser nefsê çetin tê. Wextê milet gîn ney bi rojî tî jî rojî bî. Wê çaxê emel zêdeyî bi ecr e, zêdeyî siwab e, zêde li cem Xwedê Teala bi qedr û qîmet e gelê misilmanan. Va Pêxemberê me eleyhî selatu weselam Xwedê Teala çi gunê wî hebû af kiribû, ser nimê disekîna pe'lê nigê xwe gî diçiriyan, va rûyê me'lûme wanî dest xwe bernadida. Ê gunekarê bînê me lazim gelê misilmanan em va rûyê me'lûm ji dest xwe bernedin. Şe'banê de îbadetê tê de zêde bikin. Tê de îbadetê rojê bigirin. Meha ku emelê îsîn radibe li cem Xwedê Teala ne. Le'no emel hê înê radibe, emel hê mehê radibe, emel hê salê radibe. Va jî sal e, şe'banê, defterê te kom dibe, tu ji dibe radibe cem Xwedê Teala. Dibê û Emer radin Pêxember aleyhî selatu weselam dê radin bira nêv min nêv însanî rocî da rabê. Bira nêvî te jî wê defterê Xwedê Teala ke va însana qedr û qîmetek da mehê Şe'banê. Şe'banê tê da rocî girt, tê da îbadet kir. Bîna ku Pêxember aleyhî selatu weselam dikirî gelê misilmanan. Halê selef, halê sehabiyan û tabiîyan di rocî da çi dikirin? Digo îza dexele şehru şe'ban eqbelu ala mesahifihim. Wextê mehê şe'banê dihat dikanê xwe digirtin, mehellê xwe digirtin. Yanî pir û pir di Qur'anê de xwe girê didan. Digo em pê re xwe ji rojê re hazir kin. Mehê şe'banê tu xwe ji rojê re hazir dikî gelê misilmanan. Dihatin Qur'anê xwe dixwendin, zikê malê xwe derdixistin, mana pê feqîr û cihê bigire feqîr re yardimçî bin. Zikê xwe mehê Şe'banê bi qedr û qîmet e, siwab dible, qat e, zêde ye. Le'enno mehê rojê ye, wextê Şe'banê tu didî, di mehê rojê de feqîran re yardimçî bî. Pê fitareke xwe çêtê, îbadeteke xwe çêtê gelê misilmanan. Wê derkê de sehabiyan gişkî xwe hazir dikir ji mehê rojê re. Bi zikir, bi qiyamê leyl, bi Quranê xwe ji mehê rojê re hazir dikin gelê misilman. Va Şe'ban xwe ji ti pêş rojê re hazir dikî. Wextê rojê digirî di mehê Şe'banê de nefsê xwe hazir dikî ji rojê re. Quranê dixwînî tu xwe hazir dikî ji rojê re. Va îbadetê di mehê Şe'banê gişkî sebî xatirî di mehê rojê de Xwe jê re hazir dikî gelê misilmanan. Mehê Şe'banê meha ku xêr û bereket tê de dadikevin. Hediye ku dayê Xwedê Teala dayê ummetê Muhammed aleyhî selatu weselam bira va riyana boş ser me re derbas nebin. Em va riyan îbadetê tê de zêde bikin, Quranê tê de zêde bixwînin. Li'enno dinya sêro ne. Rok çû venagerê, riyet niha tê de yî. Û siba jî em nizan mirîne sax in. Rûk çû ve nagerê. Rûyê niha tu tê de bikî ew ji te re dîmnê. Û rûyê pêş me jî em nizan kî mirê kî sax e gelê misilmanan. Şe'banê heta tu xwe ji rojê re hazir bikî. Lazim tu qiyamê leyl neterkînî. Quranê bixwînî. Rojî tê de bigirî ku tew nikarî di şem û pêncşeman bigirî heta mehê rojî a tew re Mezin û ser giyan re vî dilê xwe em pak bikin gelê misilmanan ji heqdê û ji xillê û nerindî û xerabî û hasûdî bira va dilê me yî temîz bê pak bê xwe pê em ji mehê rojê re hazir kin pê emelê me rabê çem Xwedê Teala. Wextê me îbadet kir, me nimî kir, me rojî girt, me Quran xwend, va dilî me yî tije heqd û xil û nerindî û xerabî tê de hebû. Mena xwe faîda wê rojê tew tune. Faîda wê îbadetê tew tune. Gelê misilmanan bira emelî me boşê nerê. Bira emelî me gişkî sebî xatirî Xwedê Tealan bê. Em tê de mehê Şe'banê rojîya xwe bigirin, qiyamil leyl bikin, Quranê bixwînin. فاللهم اعنا علی الصیام والقیام وتلاوة القرآن یا ربی tu me re yardimçî bî rojê bigirin Quranê bixwînin qiyam leyl bikin çi emelî ku tu jê hez dikî ya Rabbî dilî me da mezin bikî ya Rabbel Alemin. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.